Silav bînerên Zarî Kirmancî. Evro em bijîn yarîgeha werzişî yana Helo ku Berêberetiya Perwerda Qeza Mêrgesorê ye hesta rêxistina fîstîvalekê bo qutabxanê di sinûrê perwerda xwe ku qutabxanê di bineretî duwanawendî amadeyê bêjin kîj û kur hemî têkel in vêre çend core yariyek dê nekirin bo wergirtina zanyariyê zêdetir û ew ser wan core yarî ku vê fîstîvalê têne kirin. Noke jî mamosta Mecîd rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê digel me. Mamosta Mecîd eger hawkar bi digel me mamosta zor spas mamosta bo vê derfetê eger me baz bike daxwe ev fîstîvala ku hûn got wekû berewetiya perwerda qeza Mêrgesorê ku hûn pê hestane daxwe vê fîstîvale çi core fîstîvaleke û ev e çendemîn fîstîval e perwerda Mêrgesorê pê hestîtin. Zor spas bûn got Birêberetiya perwerda Mêrgesorê ev e noyemîn fîstîvale pê hestayî. Kota festîvala ku li Perwerda Mêrgesorê hatiye kirinê sala 2012-2013 bûye. Bi ev qeyranê sepênrawê ku bi ser Kurdistanê de hatî neşiyane festîvalê werzişî encam bidin. Ev sala me biryara day Pewl û hîmeta nûsînga cenabê Şêx Baboyî me biryara day festîvala werzişî bo qutabiyê xwe encam bideyn. Nêzîkey 29 qutabxanê me beşdar in bineretî û duwanawendî û amadeyê kuran û keçan. Ew yariyê ku ev rotêne encamdan yariyê palawtinin yariyê gorepan û meydan. Wekû rakirdine, wekû berbest e, xwe heldanî berz e, rimhe, qurs e, sap e ev yariyê gorepan û meydan hindek palawtin ev rotêne kirinê û hindekîş înşallah roja kotayê sibe. Mamosta enî bêjîn ev fîstîvala dê bo mawê du roja berdewam bî ku ev ro hindek palatine got amaje pêday sibe jî fîstîval bêjîn yekem û duem û sêyem dê hêne hilbijardin dêne xelat kirin sibe kî dê amade bît vê fîstîvalê çawa eger me baz bike ziyadtir. Sibe înşallah heme dam û berêberê dam û dezgahê hikûmî û qutabxanê me ji berêberê wan û telebê me heme dê amade bin lêre bo dabeşkirina xelatê bi ser yekem û duem û sêyem. Mamosta ta çenda giring e ev core fîstîvale berêberatiya perwerda pê hestin bo hem yek bite handanek bo qutabiya bo ewê ziyadtir bijîn buwarê werzişî şarezatir bin û hemî bîde handanek mesela bo wan qutabiya bijîn bo ewê ku taqîk nevêt kotaya salê nêzîk bûne ve ta çenda giring e ev core fîstîvale bêne kirin. Wekî cenabê te amaje pê day ev core çalakiye ku bêne encamdan wekû handaneke bo qutabî û qutabiyaş babetê werzişê babetekê giring e bo qutabiya zor keyf pê têtin û ev çalakiyeş giring in bo qutabiya çun werzişîş hemû dinyayê taze wekî serçaweyekê dahatê şê lê hatibû take kesîş em dişên meselen ev qutabiyet me evêt ku behre hey evêt ku twanayet werzişî hey bo xolêt beristir sûdê lê werbigrîn. Hiç biryareke bijîn ser astê perwerda giştî taybet ya îdara Soran fîstîvaleka giştî bête kirin hemê perwerdê da beşdar bin. Wekî axiftina seretayî ya lê hatiye kirin ew ê rojê mamosta Akara Berêberê Giştî Perwerda Soran li Perwerda Mêrgesorê bû me ew amaje ew amaje hebûn belê ku em îş meş ya li ber e tiştekî ho bikin cenabê we hat lêre demaşayê amadekariyê meşê kirdî û ev amaje ya pê da ke belê pêwîst e ev core çalakel se astê îdara serbixwe Soran bêne encamdanê. Ew ku bû bêjîn hinkî yekem perwerde bi hestan vê core fîstîvalê. Wallahi ez bimete me bidayetê wextê ku konferans kirdî li manga yek me konferanseka perwerdeyî kirdî ev dawakariya ew berêwber û ew endamê konferansê min gotiyan pêwîst e çalakiyê werzişî bêne kirdin çalakiyê hunerî folklorî û dîdewanî û herwiha xîwetgiyê hawîneş bêne kirdin zimnî ew konferansa ku me encam day ev yekeke li bo biryara ku tê te cêbicê kirin. Baş e zor spas mamosta Mecîd Xan û rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê gelek spas ku tu digel me de bûyî. Belê bînayê Zarî Kirmancî ewa ku diyar e bêjîn ku li ser şaşê Zarî Kişmanşa diyar e ku ev e bêjîn fîstîvaleke li jêr çavdêriya bêjîn rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî ku berêberetiya perwerda qeza Mêrgesorê pê hestaye ku bo qutabxanê di sinûra xwe ku bêjîn ziyatir 29 qutabxane hem bêjîn qutabxanê di bineretî ne hem duwanawendî ne hem amadeyî ne ku ya rêkê xisti ev core fîstîvala ji bêjîn çendîn corê diyariya ku mamosta Mecîdî jî amaje pê day ku çendîn corê diyariya dê xwe girtin ku bêjîn ev yariye jî bêjîn heme wekû bêjîn ev wekû palawtin dê nekirinê û hindek kesî jî dê wekû qutabî bêjîn kesê yekê û duê sê dê ne xelat kirin pişt piştî îngî jî bêjîn sibe bêjin ku roja duê ya fîstîvalê ye ku wekî mamosta Mecîd rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê amaje pê day ku mêvanekê zor lêre dê amade bîtin û wêrê yariyê di kotayî dê nekirin û yekem û duwemê ser bêjin. Ser qutabxana yan bêjîn ser corê yariya dêne destnîşankirin bo wê eger fîstîvaleka giştî hebî li ser astê perwerda giştî ya îdara Soran bo ew ew qutabiyê ku hatiye destnîşankirin hemî vê core fîstîvalê de beşdar bibin bişên encamekê baş û dilxweşker dest xwe bînin wekû her rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê amaje pê da ku ev core fîstîvale dibîte handanekî jî bo qutabiya ku bêjîn manga 5 ku sereta manga 5 çarî 5 îmtihanê polê na kotayî çarê heta 11 noyê jî bêjîn mang 5 hef bêjîn heftî 5 lê nekirin ev jî bîte handanek bo wan qutabiya ku ziyatır taqîkirineveka taqîkirineva beşdar bin û astê wanê astê wanê berev pêş bîtin. Belê bînerî zarî kirmancî ewa hingotî tî ku ev hem qisêt mamosta Mecîd rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê bin ku bas giringî giringiya vê fîstîvalê kir bû sinûrê perwerda qeza Mêrgesorê û her wiha ew core bêjîn ew ku taze nav yarîga helo çendîn corê yariya bêjîn bû ma çend core çalakiyek dê nekirdin tê de û sibe jî ev fîstîvala dê ya berdewam bîtin û piştî hingî bêjîn yekem û duemê ser astê bêjîn ew corê yariyê tê nekirin dê nexelat kirin.